Dibêjin bera kincê baş li bejna min be û qurqura zigê min be. Tu ji min pirsî an ferz? Ez ji ferz. Belê. Ez çilo dikim ez ê bêm pêşî wan. Îja ez herim Dihokê, ez nayêm Wanê îja ez ji Dihokê ez ê herim Wanê. Dihokê belê. Belê. Ev gotine dibêjît heger cilê min ciwan be, bila qurqura zikê min be. Ya ku meselen em bêjin cilik însana tîne pêş, cilik cihî dene însana, cilik cilê însanî heger ciwan bin dê te qîmeta xwe hebî, dê însan qîmetê li te girîtin. Niha mezher, mezher bi cila ye ne bi zikî ye çi tê de ye çi tê de nîne. Heke mezherê te ciwan bît, heker bejna te bala bîtin û pêşkêş bîtin, dê dê xelk xelk cihî te de te rîniya xwarê dê xelk xwarinê de te de çunku cilê te ciwan in. Heger cilê te pîs bin tu zanî însanê cilê wî pîs bîtin kes qîmetê lê nagirî, kes rêzê nade tê û îhtîmal e dê mirî ji birsa de jî. Belê, rast e. Ez herim Wanê, dîsa kurd dibêjin bera kincê baş li bejna min be û qurqura zigê min be. Dîtinê ewel herê ewel Dîtinê herê ewel bi bejn û bala, bi şexsiyetê, bi cila tê xuyan. Dibê kemo bila cilê min baş be, wate cilê belgê min baş be, bila qurqura zigê min bila ez feqîr bim. Bes cilê wate ser min ew be xelkê îtibarê bide min, şexsiyeta min, cilê min. Zaten got eger ku cilê wî her çiqas baş be jî piştî ku axaftina wî ne xelk dizane di binê cila de jî çi heye ev jî paşê derdikeve. Feqet dema ewil de dixwaze ku şexsiyeta xwe, cusê xwe bi cilê xwe bide nîşan. Yanî wextê ku cilê wî bibîne di wî zemanî de hinek bi şexsiyetê îtibar bi cil û berga jî dike ji ber wî qasî.